Silav roj baş, hevan no hevidarım herkes baş, ezanım hu merak dikim bersi ve devlet bahçeli çiye ji bo besi hozat. Tiştin pır balkeş dibêje, tiştê ku dikare mirovan şok bike dibêje. Yani ji rayedarên dewleta Tirkî mirov hêvî nake gotinê wisa derkeve, lê dîsa jî derdikeve. Mesela ji bo pêvajoyê dibêje me keştiyê xwe şewitandin, em ketine ser vê rê. Tê çi mane? Mirov keştiyê xwe bişewitîne tê çi mane? Gelo dişibe şewitandina çêkan ya hinek ji wê girantir e. Mesela hinek ev e, êdî veger tuneye, besî hozat ra jî dibêje divê hûn bidin ser rêça Rêzdar Abdullah Öcalan. Divê hûn ji çarçoveya banga 27 Sibatê dernekevin. Her tişt balkêşe îro. Nüfusa Başûrê Kurdistanê 10 milyonî derbas bû li gorî encamên dawî yên serjmariyê hejmara niştecî yên Herêma Başûrê Kurdistanê û deverên Kurdistanî yên li derve îdareya fermî yê Herêma Kurdistanê bi temamî gihîştiye 10 milyon û 496,312 kesan. Tabii hemî ne Kurd in. Ji vê hejmarê 6 milyon û 519,323 yani 6 milyon û nîv hûn bibêjin li çar heremên mezin ê Herêma Kurdistanê ne. 3 milyon yani nêzîkî 4 milyon kes jî li deverên Kurdistanê ên li dervey îdareyê Herêma Kurdistanê ne. Wekî Şengal, wekî Kerkûk, wana dervey Herêma îdarî ne. Deverên Kurdistanî yên li dervey îdareyê Herêma Kurdistanê di çarçoveya Başûrê Kurdistanê de ne cihên wekî Kerkûk, Xaneqîn, Pîrde, Şengal, Maxmûr, Xurmat û hinek deverên din digirin nava xwe. Ewana dervey Herêma fermî ya Başûrê Kurdistanê ne. Niha nüfusa herêmê çawa ye? Kîjan bajarî çi qas heye? Ez zû dijwar bêjim paşê em ê dakeve nava meseleyên mühîm. Salih Müslim pir xweş diaxive. Tam li gorî dilê we diaxive. Sextekariya dewleta Tirkiye dibêje. Sextekariya Ahmed El Şara dibêje. Rêveberiya Şamê. Aniha hevdîtin mevdîtin hemî sekirîne. Sextekar derketin. Hîlebaz derketin. Naxwazin zarar bidin pêvajoyê lê rewş wisa ye. Xuya ye tiştê ku ev hefteyekê ji wara dibêjim xuya ye gav bi gav derdikevin mixabin. Wana li pê sextekariyê ne li bendê ne ku konjonktûra siyasî biguhere paşê bikevin nava tevgerê. Em binêrin kî dikeve nava tevgerê. Milletê Kurd ne milletê berê ye. Milletê Kurd êdî bi sozên dewleta Tirkiye naxape. Tiştekî wisa tune ye. Bila herkes ji bîr bike. Nüfusa Herêma Kurdistanê li gorî parêziyan bi vî awayê hewlêr 2 milyon û 517 yani 2 milyon û nîv însan li Hewlêrê hene. Li Silêmaniyê Helepçê 2 milyon û nîv însan hene. Duhokê milyon û nîv însan hene. Ev hemî ne Kurd in hevanna. Nüfusa deverên Kurdistanê ên li dervey îdareya herêmê çawa ye? Kerkûk 2 milyon, Xaneqîn 206,000 însan, Küfrî nevê wê li ser Diyaleyê wisa hatiye jmartin 66,000. Hûn bêjin 67. Şareban heye 254,000. Mendelî heye 50,000. Tilkev ew jî nêzê 500,000 e. Hemdaniye 250,000. Mahmûr 212,000. Şengal 200,000. Şêxan ew jî bi qasî 70,000 e. Min nizanim wî Şengal nüfusa wê ew qasa kêm e ya. 200,000 însan pir ne zêde ye. Gelo koşber bûne. Wanê koşber bûne di nav da cihê digirî nagirin. Xurmat û heye hevanno ew jî 150,000. Lê li tevahiya Îraq û Herêma Kurdistanê temamê nüfusa Îraq û Kurdistanê dike çi qas 46 milyon. 46 milyon însan. Cemîl Taşkesen hûn zanin kî ye? Camêrekî hebû derketibû pêşberî Meral Akşener jê re gotibû ev der Kurdistan e. Di dema hilbijartinan de. Ev kes aktivîst e jî. Xebatên wî hene, ji ber xebatên wî 4 salî zêdetir ceza hepsê lê hatiye birîn, ka em nûçê ji were bixwînin. Dadgeha Tirk bi hinceta gevxwarina li serokkomar 4 sal û 2 meh cezaya girtîgehê li Cemîl Taşkesen birî. Ev serokkomar jî çi qas mağdûr e ya. Kî radibe geflê dixwe, kî radibe tehdît dike. Tayyip Erdoğan hakikaten mağdur e ya. Serhedî Demirtaş'ı hakaret lê kiriye. Güney ya.
Hûn çi jê dixwazin ya? Mêrik ji xwe re dixwaze ji were xizmetê bike Tayyip Erdogan, dixwaze ji xwe re pêvajoyê birêve bibe, dixwaze baş be, dixwaze şerçê nebe, dixwaze jin û zara nekuje, ama hûn wî mecbûr dikin carna. Hûn mêrik tehrîk dikin ya. Sala 2014 li herêma Herekolê a Sêrtê gorên gerîlayên Partiya Karkerên Kurdistanê PKK bi makîneyên kar bi balyozan wê demê hatibû xirabkirin. Tayyip Erdogan hatibû tehrîkkirin ji ber vê yekê makîneyên xwe şandiye wê derê. Makîneyên kar bi balyozan mirovên xwe şandiye ser wan gorên gerîlayên PKK û hemî gor hilweşandiye, xirab kiriye. Yani ne suçê Tayyip Erdoganê ji ber ku hatiye tehrîkkirin. Yani eger Kurdan heqaret lê nekira belkî nekira. Ji ber vê yekê Tayyip Erdogan mağdur e. Yan jî askerên wî çûne gorên Kurdan hilweşandine, xirab kirine, wêran kirine, belkî haya wî tune ye. Cemîl Taşkesen yek ji wan kesan bû çûbû herêmê dîmenê xirabkirina hovane parvekir bû li ser hesabê xwe Medya Civakî. Li ser van parvekirinan bi sûcbariya gevxwarina li serokkomar li dadgeha duyemîn ya cezayê giran ya Sêrtê doz lê hatibû vekirin. Rêzdar Cemîl Taşkesen doz lê hatibû vekirin. Dadgehê darzandina sala 2023 de ango piştî 9 salan, yani ew bûyera xirabkirina goristana şehîdên Kurdan 9 sal beriya niha çi pêk hatibû. Dadgehê jî 23 de biryara xwe dabû. 4 sal û 2 meh cezayê girtîgehê lê hate birîn. Cemîl Taşkesen li dijî biryarê serî li dadgeha îstinafê da lê nafîle. Daireya nehemîn ya cezaya dadgeha herêmî ya Amedê bi îddiaya suç êdî hatiye îsbatkirin sterîlêdana wî red kir. Li ser vê yekê cezayê Taşkesen hat pesendkirin. Hat bîrewekî ye 29 2000 meha çiriya pêşîn, yani cotmeha 2021 dema ku seroka İYİ Partiye Meral Akşener hatibû Amedê, ne Amed bû ya? Navçeya Misirciya Sêrtê bû. Li wê derê bû e. Jêra gotibû ev der Kurdistan e. Lêberê tê înkar kirin. û her kes jî devê xwe vekiribû lê mêzekiribû kesekî nikaribû jêra dengê xwe derbixista. Wekî mekîlê Tirka û revebirên İYİ Partî tev li wê derê bûn, kesekî nikaribû devê xwe vekira. Pir bersivek xweş da bû Akşener û mirovên wê. Taşkesen bi vê gotina xwe ketibû rojevê û wê demê jî li dadgeha Misircê îfade dabû. Lê nehatibû girtin. Yani ji ber wê îfada wî doz lê nehatibû vekirin. Niha em herin cem Dewlet Bahçeliye we, neyê me, ê we ye. Dewlet Bahçelî çima dibêje em mecbûrê pêvajoyê ne. Gotina Salih Müslim jî pir xweş e ha. Türkiye çi soz bide di pişt perdeyan de tam berûva jî wî dike. Ev kêfawetê ne ji van gotina re. Rast e. Em rastiya xwe dizanin hevalno. Li dîmenê xwe nerêm na heta niha necemîzî, nexirabe. Nexirabe, tişnabe. Ez hema viya bînim vê derê hûn süperin. Ez dikarim ji were spas bikim hevalno. Ji ber eleqeya we, ji ber ku hûn vê kanalê mezin dikin, ez spas darim. Mala te ava. Ya hozan canê ji bîr nekin ya. Bikeve medya ya civakî ya sosyal konserê wê li ku derê hene ê derdora bû wan bajara yan jî ji her derê Ewropayê eger hûn biçin temaşe bikin pir xweş dibe. Silavê xwe ji me re dişîne mala te ava û bi ser xêrê be konserê te hêvî dikim serkeftî derbas be. Dewlet Bahçelî çi dibêje? Yani hem dibêje em mecbûrê vê pêvajoyê ne, hem jî di ber re bersiv dide Rêzdar Besî Hozat. Dibêje divê hûn girêdayê İmraliyê bin. Divê hûn dilsoziya bi İmraliyê re esas bikirin. Veya Dewlet Bahçelî dibêje. Nereden nereye? Em çawa hatin van derê ya? Ya bifikirin ji ber dilsoziya bi Abdullah Öcalan re bi 10,000 însan îro di hepsê de girtîne. Sirf ya ji gotinê bijî seroka po, ya gotinê tu apûcî, ya gotinê te pirtûkê wî xwendiye, ya gotinê bi tiştekî ji ber tiştekî hatine girtin. Îro
bi 10,000 insan sırf ji ber ku li ser xeta Rêzdar Öcalan'ın îro di hepsên dewleta Tirkiyê de ne. Serkêşê dewleta Tirkiye, serkêşê dewleta Kur a Tirkiye, Devlet Bahçeli, bang li kecekê dike. Saziya herî bilind a tevgera Kurd. Dibêje heta we a esasî divê dilsoziya bi Öcalan'a be. Yani ji ber vê yekî mirov şok dibe yani. Bersiveke şok ev e yani. Ji vê zêdetir êdî mirov çawa şok bibe? Yani çima em şok nabin? Mes bu min süper balkêş e. Serokê Giştiyê MHP Devlet Bahçeli bersiv da gotinên hevseroka kecekê Besî Hozat got divê dilsoziya bi îmiraliyê re esas be. Devlet Bahçeli de hevpeyvîneke taybet ya li gel rojnameya Türkiyê de ev rojname girêdayê MHP'ye di xizmeta Partiya MHP'de ye li ser rojeva siyaseta Türkiye daxuyaniyên balkêştan Bahçeli diyar kir ku pêvajoya nû pêngava herî giring a komara Tirkiyeyê. Di dîroka komara Tirkiyeyê ji destpêka sed salê vir ve ev pêngava em tê dane, pêvajoya em tê dane pêngava herî giring a dîroka komara Tirkiyeyê. Di vê çarçoveyê zêdî bersiv daye îddiayên darbeyên li hemberî xwe. Dohme jî bi qismî behs kir. Hem di nava MHP'de Rêzdar Öcalan îdia kiribû. Eger ev pêvajo pêş nekeve di nava MHP'de wê darbe çêbibe. Devlet Bahçeli wê were darbekirî yan ji were kuştin. Ne tenê di nava MHP'de eger ev pêvajo serê xwe negire wê darbeyekî li hember hikûmeta AKP MHP çêbibe. Wê werin girtin wê rezîl û rûsva bibin. Yani ew ji ber vê yekî ye. Dibêje ji vê rê veger tune. Mesela veger çê bibe, eger pêvajo xirab bibe, Devlet Bahçeli ji ber apûcîtî wê were darizandin. Herî. Ji ber ku wî bang li însana kiriye ku li ser xeta Öcalan bimeşin. Vaya apûcîtî ye. Hemî Kurdên ku hatine mehkemekirin çawa ku mahkûm kirin, çawa ku îro di hepsê dane, Devlet Bahçeli jî li ser aynı suçê ji endametiya rêxistinê wê were darizandin hevalna. Devlet Bahçeli de hevpeyvînekî taybet ya wê rojnamê de dibêje pêvajoya nû pêngava herî giring a komara Tirkiyeyê ka em binêrin bersivekê çawa daye Rêzdar Besî Hozat. Keştî hatine şewitandin. Êdî tu tavîz tune ye. Bahçeli destnîşan kir pêvajoya nû ji bo Tirkiye mecburiyeteke millî û dîrokî ye. Vegera ji vê pêvajoyê nemimkün e. Di vê qonaxê de ku em gihîştinê derbarê armanca heyê de tavîz, dudilî, tiştekî herî biçûk jî tune ye. Em mehkûmin, em mecbûrin pêş bikevin di vê pêvajoyê de. Dibêje Devlet Bahçeli. Tîr ji kevanê derketiye. Tîr unzanın çiye, kevan jî unzanın çiye, tîr ji kevanê derketiye. Yani êdî imkana ku vegere bikeve kevanê tune ye. Keban jî dibêjin, kevan jî dibêjin, feq nake. Lê gotinekî wî din heye, keştî hatine şewitandin. Biryardariya me di asta ku nayê nîqaşkirin de ye. Yani biryardariya me ew qas bilind e êdî nayê nîqaşkirin. Niha ez dixwazim ji we bipirsim, keştî hatine şewitandin çend kes ji we vê meselê zanin. Wextê ku merû keştî xwe bişewitîne tê çi manê? Hûn binivîsînin di binî de di dawiya gotina Bahçelî de ez ê hemî gotinên Bahçelî bixwînim paşê ez ê behsa şewitandina keştiyan bikim. Tîr ji kevanê derketiye, keştî hatine şewitandin, biryardariya me di asta ku nayê nîqaşkirin de ye. Devlet Bahçeli diyar kir ku sed sala nû wê bibe sed sala aştî û biratiyê. Te qes kir ku Tirkiye di astengiyên xwe de ye aniha ew ê muheqeq ji astengiyê ji engelên pêşiya xwe rizgar bibe, jê bifilite. Em zanin astengiyên li pêşiya Tirkiye çi ye? Ew cuda dibînin, em cuda dibînin. Vê derê gef li Besî Hozat dixwe. Dibêje bila devê me venekin ha. Besî Hozat bîst û nehê mijdarê di daxuyaniyekê xwe de gotibû em af û mafiyê naxwazin. Em siyaseta demokratîk yasayên azadiyê dixwazin. Wekî din çi gotibû Rêzdar Besî Hozat? Metirsiyekê gelekî ciddî li ser Tirkiye heye.
Eğer devleta Türkiye gav naveje, pirsgirêka Kurdan li ser bingeha demokratîk çareser neke, hebûnû nasnameya Kurdan eğer nas neke, sibe roja Türkiye gelekî tariye. Ev negefe, ev rastiyekê besê hozat dibêje. Ji xwe Dewlet Bahçelî jî aynî tiştî dibêje. Ma Dewlet Bahçelî wextê behsa sedemê vê pêvajiyê dike çi dibe? Em mecbûrin bibin serî. Eger em nebin dibe sibe roja me tariye. Beka. Ew çi dibêjin? Mesela em dibêjin sibe roja Tirkiye tariye. Ew dibêjin bekaya me söz konusî ye. Beka çi ye? Qedera me yani. Sibe roja me. Dawiya me. Dibe çi? Aynî gotine. Lê Dewlet Bahçelî van gotinên rêzdar besî hozat weke gev pênasê dike. Bahçelî bersiv da van daxuyanî besî hozat. û gotinên wê wekî ûstûbeke wêranker pênasê kir. Çi got ew pêl temarê me dike. Besê hozat pêl demarê Dewlet Bahçelî kiriye. Bahçelî bi bîr xist ku besê hozatê 11 tîrmehê pêşengiya komeke PKK ya ji 30 kesan kiriye, çekê xwe şewtandiye. Balkişan ser wê yekê ku daxuyaniya wê piştî serdana endamên komîsyonê ya li İmraliyê hatiye dayîn. Besê hozat wekî din çi gotibû hevando, kadroyên PKK ev û mefyê naxwazin. Me suç nekiriye. Me tekoşîna hebûn û azadiya gelê dibin qirkirinê de daye. Kadroyê me însanên herî bi rûmet ê cîhanê ne. Me suç nekiriye em efû bixwazin. Efû ji bo sûcbaran tê xwestin. Em binêrin Dewlet Bahçelî çi bersiv daye vê gotinê hevan. Li pêşiya dîrok û wîjdanê diyar e, zelal e, bi belgeyê ka kîjan sûç hatine kirin. Dewlet Bahçelî dibêje ji PKK re, ji keçekê re we sûç kiriye. Li pêşiya dîrok û wîjdanê civakê dibe pir zelal û kifşê belge jî hene ka kî çiqas sûç kiriye. Bila devê me venekin, bila herkes hedê xwe zanibe, bila herkes sînorê xwe zanibe. Dibêje Dewlet Bahçelî. Divê dilsoziya bi İmraliyê re esas were girtin. Bahçelî îdia kir ku daxuyaniyê besê hozatê bi temamî li dijî banga İmraliyê ya 27 Sibata 2025 ne. Ev dengên dijber ên di nava rêxistinê de xizmeta helwestên siyonîst emperyalîst dikin. Bahçelî diyar kir ku divê dilsoziya bi İmraliyê re esas be, axaftina li dijî daxuyaniyên êrênî ya ku hemû pêkhatiyan girê dide niyetxirabî ye. Dibêje ji besê hozat re Dewlet Bahçelî. Hevan no tê bîra we doh me çi gotibû? Di nava Tirkiyeyê du dengî tune ne. Ji her seriyekî dengek derdikeve. Pir deng hene, pir fikrên cuda hene. Dewleta Tirkiye ne xwedî wê kapasiteyê ye karibe hemî partiyên siyasî, rêvebirên dewleta xwe bike yek deng û di derbarê vê pêvajoyê de helwestek yekgirt û nîşan bide. Kapasite wan tune ye. Lê ji tevgera Kurd çi dixwazin? Devê xwe bigirin, dengê cuda bila dernekeve, hemî rêvebir û kadroyên we, hemî televizyonên we, rojnamevanên we bila tev bi aynî awayî biaxivin. Bila nava gotinên wan de harmoniyekê hebe. Çima yek dengî ji me dixwazin û pir dengî ji xwe? Dewlet Bahçelî hinek medenî bî, hinekî tehemûla we hebe ji dengên cuda re. Besê hozat tiştekî xerîb negotiye. Yani îcab nake tu rabî giliyê wê bikî. Tiştekî pir maqûl gotiye. Yani em ne sûcdarim ev mafiyê naxwazin. Ê sûç kiriye, ê înkar kiriye, ê milletê Kurd qir kiriye. Ê ku biye sedem ku milletê Kurd serî rake dewleta Tirkiye û siyaseta wê ye. Siyaseta dewleta Tirkiye madem dewleta Tirkiye ne sûcdar e Dewlet Bahçelî. Hûn çima ketine nava vê pêvajoyê? Çima? Çima hûn qebûl dikin ku pirsgirêk hene, astengî hene, dibe ev astengî herabin? Çima hûn qanûnên nû re derdixin? Madem hûn qanûnên nû derdixin, ev îspata wê yekê ku beriya niha xirabî hebû, înkar hebû, tunekirin hebû. Yani îcab nake em îspat bikin. Ma îcab dike yani li holê ye. Zarokê me tev asîmîle bûn, tev perîşan bûn.
nivîskarên me, rojnamevanê me tev bûne Tirk, tev Tirkî dinivîsînin. Binêrin. Ya însanekî me nemaye ku rabe wisa rojnamegeriya Kurdî bike. Nema. Xilas bû. Dewlet Baxçelî qira wan anî. Yan jî bi xwe qira xwe anî. Wala Feqîr û Dewlet Baxçelî heqeten tu car nehatiye zorê li min nekiriye, negotiye Tirkî çêke. Na wallah. Na. Dibe em pir jî gunî wî negirin. Yani ez dibêjim nivîskarên me bi riza dilê xwe Tirkî dinivîsînin. Bi riza dilê xwe. Gönüllü. Hevalê me pir dilsozin. Acayip dilsozin. Rewşenbîrên me dilsozin. Mesela romanê ku dinivîsînin dikarin Türk edebiyatında bibe bingeh yani. Türk edebiyatı beş dixin. Hevalên me, nivîskarên me. Türkçe gazetecilik beş dixin. Süper e. Mala we ava. Xwedê xêra we qebûl ke. Herî wallah. Yani Kurdê me jî nebin edebiyata Tirkiye serûbin dibe. Mala we ava. Heqeten hûn dilsozê cîranê xwe ne. Her hebin. Hevalê me Rojava jî ji bo Erebî wisa dikin. Heta radibin fîlmên Erebî dikişînin. Hûn her hebin. Xwe hûn nebin mala Ereba xira dibe. Bidomînin. Hevan bidomînin. Ême ji xwe em kêm mane em jî tinebin ji xwe mala we xira mala we ava dibe. Tam hûn digêjin hedefa xwe. Hevan we çi nivîsand? Keştiyê xwe bişewitînin. Çawa ye? Keştiyê xwe şewitandin ve got çi ye? Serdema Tarık bin Ziyade daha hevalekî nivîse deqekî. Gemî şewitandin dibe Serdema Tarık bin Ziyade dema berê xwe din İspanyayê leşkerê Kurd Tarık bin Ziya gemiyê bişewite. Tamam. Digo kîbû hevalekî digo yekî gotiye gotin tam naybîra min. Sê zarokên Hezretî Mihemed hene. Yek Xesen, yek Xusên na sê qîzê Hezretî Mihemed hene. Tiştekî wisa hebû. Yek Xesen, yek Xusên êdin jî gotiye ya ew yek ne qîzin lawin. Ê Hezretî Mihemed ne ê Hezretî Alî ne. Ne sisê ne du ne. İja tiştekî wisa ye. Me hinek tiş bîstîne dibe bîstiye malçûne wara nizanin ku derê datînin. Hevan ev mesela me keştiyê xwe şewitandine ez cîh û nav û general nebêjim. Lê fermandarekî bifikirin bi tevê askerên xwe ji deryayê derbas dibe diçe dixwaze wê derê fetih bike dixwaze wê derê bi dest bixe. Carekî askerê xwe digirin ji keştiyê xwe sar dibin derbas dibin diçin. Baş e? Diçin şar dikin dinêrin piştî demekî askerên wî tev derevin tên li keştiyê xwe sar dibin û berê xwe didin eniya şer pişta xwe din eniya şer û vedgerin malê xwe. Carekê din dîsa dixwazin werin wê derê dîsa bi aynî awayê askerê wî tên direvin keştiyê sar dibin û vedgerin malê xwe. Her carî di şer de têk diçin. Rojekî ev generalê ku hevalê me behs kiriye dîsa tê ji bi armanca fetihkirina wê herêmê deryayê derbas dibin hemî gemiyê xwe park dikin wê derê wextê ku askerê xwe dişîne eniya şer hemî keştiyan dişewitîne. Agir berde keştiyan yek keştiyekî sağ nahêle. Askerê wî li wê derê mecbûr dimînin bikevin nava şer. Tabii asker dikevin panîkê dibe te çi felaketanî serê me ev çi ye? Dibe na hûn li vê derê ne. Yan hûn ê tev bimirin yan hûn ê bi ser bikevin. Rêya sêyem tune ye. Ya serkeftin yan mirin. Asker wê demê bi wê motivasyonê mecbûr dimînin ji bo serpiya bimînin. Ji ber ku dî keştiyê xwe jî şewitandine, êdî rêya vegerê jî tune mecbûr dimînin bi ser bikevin. Îja Dewlet Baxçelî di vê manî de dibe me keştiyê xwe şewitandin. Yani êdî rêya revê tune ye. Ya bi ser dikevî ya bi ser dikevî. Çare tune ye. Di vê manî de.
Ya di Salih Müslüm em cih bidin gotinên wî hevalno. Yani dibêje peymana dehê adarê li ser masî maye. Pêşketin meşketin tune ye. Na welle. Çima nizanim. Pêşketin tune ye. Ez ana ji we re dixwînim. Hikûmeta Şamê ji Daişê re deryan vedike. Vaya sûcbariyekî pir mezin e hevanda. Hikûmeta Şamê ji Daişê re deryan vedike. Tê çi manê pêra tifaqê daye. Acayip îddiayekî mezin e. Salih Müslüm eşkere kir ku peymana dehê adarê li ser masê maye piştî çûyîna Ehmed El Şara ya Washingtonê tu gav nehatine avêtin. Endamê destê Hevserokatiya Partiya Yeketiye Demokratîk PYD Salih Müslüm li ser peymana dehê adarê rewşa dawî ya Sûriyê di derbarê Rojavayê Kurdistanê de peyamek reportajekî daye Ajansa Mezopotamyayê. Salih Müslüm balkişand ser hevrêziya veşartî ya danebera dewleta Tirk û Sûriyê tê çi manê? Yani dinabera dewleta Tirkiye û Ehmed El Şara Sûriyê'de ittifaqeke veşartî heye. El Şara bi temamî kontrola Tirkiye'de ye û sayê tevdigere dewleta Tirkiye destûr nade ku ew werin ser masê bi PYD re yan jî bi Qesedê re bi rêveberiya Qeser re. Türkiye destûr nade. Türkiye xwe telandiye. Li bendeyê ku konjonktûra siyasî bigore bikeve dewrê. Bi vî şeklî ye. Ji ber vê yekê peymana dehê adarê ji bo xwe weke xeta dibînin lê di pêşiya perdî de dibêjin PYD Qesedê li gorî peymanê tev nagere. Em dixwazin pêk were. Ama di pişt perdê de jî ji Daişê re dibêje ji El Şara re dibêje pêk neyne. Salih Müslüm peyama Abdullah Öcalan a li ser entegrasyonê jî parve kir. Dibêje eger demokrasî tune be entegrasyon jî tune. Hevdîtinên Şam û Rêveberiya Xweser ya Rojavayê Kurdistanê ên li ser peymana dehê adarê hê jî nediyar in. Piştî hevdîtina li Washingtonê ya Serokê Amerîkayê Donald Trump û Ehmed El Şara ji bo entegrasyona hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê ya di nava artêşa Sûriyê de û peymaneke ewlehiyê ya bi İsraîlê re pêşketinên nû hatibûn ragihandin. Gotin li virman tu gav nehatin avêtin dibêje Salih Müslüm. Berî ku Ehmed El Şara biçe Washingtonê bi rêveberiya Xweser re hevdîtin hatin kirin. Rast e ji bo bi cîhanîna peymana dehê adarê komîte jî hatin avakirin. Ew jî rast e. Lê pêvajo pişra sêkinî. Pêş neket. Çima? Dibêje me li ser çend tiştan li hev kir. Mesela. Tam em li bendê bûn ku em edî van tiştên me em pêk li ser pev ketine. Yani me li hev kiriye em pêk bînin. Lê tiştekî din derket. Xuya ye Ehmed El Şara berî ku biçe Amerîkayê xwestiye ji dünya alemê re bibêje binêrin em nermin. Em bi Kurda re li hev dikin. Me bi Durziya re li hev kir. Em însanên nermin. Em amane re li hev werin. Me nermbûnekê çê kiriye. Bi rêveberiya Xweser re em dostin. Tu derdekî me tune ye. Mesela Lozanê hat bîra we. Dewleta Tirkiye ji wextê çûbû Lozanê ji Ewropîyan re bi taybetî Fransîz û İngîlîz re gotibû tu derdekî me bi Kurdan re tune ye. Binêrin em bi hev rane. Heta me civînê xwe jî bi wan re çê kiriye. Heta belgê jî hene destê me da. Fotoğraf jî kişandin. Çe hev Kurd jî anîn. Ehmed El Şara aynen bi vî awayî berî ku here Amerîkayê bi Kurda re mîna ku peyman îmze kiribe, mîna ku li hev hatin temamî çêbûbe bi wê edayê, bi wê fotoğrafê çû Amerîkayê. Bi rastî Amerîka jî dixwaze pirsgirêk werin çareserkirin, dibêje Salih Müslüm. Planeke wan heye di derbarê peymana dehê adarê de gelek nîqaş hatine kirin. Yani Salih Müslüm di vê derê de Amerîkayê sûcbar nake. Dibêje ew jî dixwazin em bi ser bikevin.
Divê heta Amerîkayê Hakan Fidan jî anî wê derê. Divê peymana dê haderê were bi cîhanîn. Mesela talimat jî daye Hakan Fidan. Axaftinê wî nerm bûn, lê piştî vê yekî gotin li wê derê man, tu gav nehatin avêtin. Mesela Hakan Fidan çûye Amerîkayê, Amerîka jê re gotiye divê peymana dê haderê were bi cîhanîn, tu jî hêz û quwetê bide Ehmed Elşara. Hakan Fidan li wê derê nerm axifiye, paşê jî dirûtî kiriye. Li gorî wî tev negeriye, yani sextekarî, hîlebazî kiriye. Piştî ku vegeriya Tirkiye, hemî axaftinê wî yê nerm li Amerîkayê man. Anha jî çûye İranê, dijberiya Kurdan dike li İranê. Ya Salih Müslüm destnîşan kir ku Tirkiye behsa pêkanîna peymana dehê adarê dike, lê li pişt perdê polîtîkayekê tam berova jî dimeşîne. Mesela Salih Müslüm navê vê hereketa dewleta Tirkiye lê nekiriye. Dibêje Türkiye li pişt perdê cuda ye, li pêşiya perdê cuda ye. Niha navê vê hereketê çi ye? Sextekarî, hîlebazî. Rast e? Sextekarî ye. Salih Müslüm nabêje, vî ez dibêjim ha. Bila kes neçe nebêje Salih Müslüm pêvajoyê asteng dike. Tiştekî wisa tune. Ê min ez bibêjim pêvajo asteng nabe hevandan. Ez dikarim bêjim heqê min heye. Ma me çi gotiye? Me gotiye karekî sexte dike dewleta Tirkiye. Me çi gotiye? Ma va suçê. Qarşê Tayyip Erdoğan û Devlet Bahçelî nebin. Wana tehrîk nekin hevandan. Mêrkana ji xwe re pêşiya perdê tiştekî dikin, Hakan Fidan jî. Hakan Fidan radibe li pişt perdê tiştekî dike, pêşiya perdê tiştekî din dike, hemî dixin stûyê Devlet Bahçelî û Tayyip Erdoğan. Ne rast e? Wekî din hevanno. Ew bawekî veşartî tev digere, yani dewleta Tirkiye. Di navbera Tirkiye û Rêveberiya Şamê de tekilî hene. Şam dibin bandora Tirkiye de ye. Şam her tiştê ku Tirkiye dixwaze yek bi yek pêk tîne. Komên girêdayê Tirkiye pir caran êrişê sînorê rêveberiya xwe ser dikin. Dixwazin li Derê Zorê, Şêx Mexsûd, Eşrefiye şer derbixin. Heta roja îro jî ew wekî komên mane û ji Tirkiye piştgirî distînin. Wisa xuya dike ku Tirkiye gavên cuda davêje, hewl dide astengiyan çêbike. Pir kêfa me hat ku Salih Müslüm tiştê ku me di nava du heftên borî de gotine vê derê piştrast dibe. Her êrişa li dijî rêveberiya xweser ji aliyê komên çeteyên dewleta Tirkiye ve têne kirin, me gotibû. Halbikî ajansên me tev dibêjin komên çeteyên Daişê. Ya eleqa wî bi komên Daişê tune ye. Yan jî komên girêdayê hikûmeta Şamê. Tiştekî wisa tune ye. Hikûmeta Şamê aniha tu lûksa wî tune êrişê rêveberiya xwe ser bike. Çavê dunyayê li ser e, naxwaze navê xwe xirab derbixe. Ev komên girêdayî dewleta Tirkiye êrişê Rojava dikin. Navê wan bila Daîş be, navê wan bila artêşa Şamê be, firq nake. Firq nake. Ceşil hür be, firq nake. Hemî girêdayî dewleta Tirkiye ne. Wekî din hevanno. Yani wisa xuya dike ku dewleta Tirkiye gavên cuda davêje, hewl dide astengiyan derbixe. Salih Müslüm dibêje. Wekî din dibe hin komên di nava Tirkiyeyê de pirsgirêkên li Sûriyê ji bo berjewendiyên xwe bikartîne. Ew dixwazin li Bakur aloziyan biafirînin. Pêvajoyê tek bibin. Di nava Tirkiyeyê kesên ku naxwazin pêvajo bimeşe hene. Ev komên çete bi wan re jî di nava tekiliyê de ne. Bi qasî ku em dibînin, dibêje Salih Müslüm, pêvajo niha ji aliyê hin kesan ve tê birêvebirin. Ehmed Elşara basa wî jî dike balkêşe. Tam jê fehm nekir dixwaze çi bêje. Niha basa pêvajoyê dike, paşê jî dibêje Ehmed Elşara Şeybanî. Tekiliyê wan yên derve hene, ji ber vê yekê ew bi rastî çareseriyê naxwazin. Ehmed Elşara û Şeybanî bi derve re di nava tekiliyê de ne. Derva yani qestê wî dewleta Tirkiye, belkî hin welatên Ereb jî hebin. Çareseriyê naxwazin. Ew li bendê ne ku hêza xwe qewî bikin, bi hêz bibin
hatta ku rojekî firsendîtin êrişê Rojava bike. Tiştî ku dehê adarê qewmî ji bo tevahiya herêma Sûriyê bû. Ew peyman. Wekî ku em fehm dikin hêzên hegemonîk li Sûriyê aştî û aramiyê xwestin. Bêguman ew ji bo berjewendiyê xwe bû. Aştî aramî bi peymana dehê adarê vegirêdayî ye. Ew dixwazin ji hundir ve helweşînin. Ew naxwazin peymana dehê adarê bêkibînin. Divê deriyên sînor werin vêkirin. Yani wextê ku ew dixwazin ji hundir de hilweşînin hevano, tiştek ku divê em fehm bikin, yani tişta me got dubare dike. Yani ew dixwazin siyaset hinekî biguhere, hewa atmosfer biguhere heta ku firsenekî bibînin. Hevano Salih Müslim teqezî li ser pêwîstiya vekirina sînorên bi Tirkiye re kir. Diyar kir ku ew ji bo baştirkirina tekîliyên bi Tirkiye re dixebitin anha, ev daxwaza rêveberiya Xweser e, ji ber ku em bi hev re dijîn, em her tiştî nava xwe de parve dikin, divê peymana dehê adarê bi Tirkiye re yan jî bi Başûrê Kurdistanê re jî were pêkanîn. Hikûmeta Sûriye heta niha daxwazekî wisa nekiriye. Em jî dixwazin li hev bikin. Em dixwazin welatiyên me karibin bi azadî herin werin. Ew muhîm e. Müslüm ser êrişên dawî yên hikûmeta Şamê li dijî Elewî û Durzyan jî axifî dibêje endamê erê peymana dehê adarê ji bo hemû Sûriyeyê ye. Ne tenê ji bo Kurdan û rêveberiya Xweser e. Bendên yek û du ji bo hemû komên etnîkî yên li Sûriyê ne. Durzî, Elewî hene. Ev peyman di dema komkujiya Elewiyan de hate îmzêkirin. Ev peyman ji bo rawestandina komkujiya Elewiyan hate pêkanîn. Wisa xuya dike ku nêrînên hikûmetê di vî warî de ne zelalin. Heta niha hikûmetê dixwest hikûmeteke navendî, hêzeke yekane pêk bîne. Ew dixwaze li her kesî hukm bike, kes dengê xwe dernexe. Tiştî ku îro bi serê Elewî Durzyan tê, Elewî mecbûrin xwe biparêzin. Durzyan ji sala 1946 ve ji damezrandina Sûriyê vir ve her tim parastina Sûriyê kiriye. Hikûmet dibêje divê herkes Müslüman be. Durzî ne Müslüman in? Dibêjin Elewiyan ola xwe terkandiye. Yani sûcbarî heye. Elewiyan sûcbar dikin, Durzyan sûcbar dikin. Ji ber vê yekê bertekên hey a li dijî hikûmetê zêdetir dibin. Hikûmet dixwaze dijimnahiyê bidomîne. Helbesta wê ye li ser pirsgirêka Kurdan jî bi eynî awayî ye. Ev ji bo paşaroja Sûriyê ne baş e. Hevkariya Daişî û hikûmeta Şamê heye Salih Müslim dibe. Hevkariya di navbera hikûmeta Şamê û Daişê de gelekî zêde ye. Dema ku Daîş li dijî me şer dikir, herkes deraviyan. Çûn Idlibê. Navê xwe, cilê xwe, şiklê xwe guherandin. Tiştî ku li wir qewmî şanoyeke, tîyatroyeke veşartî bû. Dema ku hikûmeta Hetêşê hate ser desthilatdariyê, ew jî li wê derê bûn. Şaneyên razayî jî şiyar bûn. Dema ku hikûmet hat rûxandin hilweşiya li Şamê, gelek koman çek hilgirtin. Yani ji Ehmed el-Şara sûcbar kirine. Jêra gotinê tu bi dijminê Îslamê re dijivî. Ev nayê qebûl kirin. Yên li derê zorê şiyar bûn û çek hilgirtin. Basa Daişê dike. Ji ber vê yekê em nikarin bêjin ku hikûmet wê li dijî Daişê şer bike. Vaya ne mümkün e. Yani hûn zanin li ser daxwaza Amerîkayê artêşa Sûriyê ket nava hêzên hevpeymanî ya têkoşîna li dijî Daişê. Salih Müslim dibêje ev temamî dere we îmkana ku Hetêşê hikûmeta Şamê li dijî Daişê şer bike tune ye. Ew ji hêla îdeolojîk ve yekin. Ji ber vê yekê em vê mijarê ciddî nabînin. Hêzên navnetewî jî dest bi nirxandina vê yekê kirine. Dî ew jî dest pêkirina rastiyê dibînin. Peyama Öcalan çi ye ji bo Rojavayê Kurdistanê? Bêyî demokrasî entegrasyon çê nabe. Salih Müslim dibêje hevan ev tiştekî pir mühîm e, aviye godar bikin ji kerema xwe re. Dewleta Tirkiye dixwest rêber apo derkeve bibêje em hemû Sûriyê, em hemû Kurdan feda dikin. Dewleta Tirkiye vê dixwaze. Ama dibe pêk nehat. Salih Müslim behsa çûyîna komisyonê ya İmraliyê û peyamên Öcalan ên ji bo Rojavayê Kurdistanê jî kir. Dibe dewleta Tirkiye dixwaz rêber apo derkeve bibêje em hemû Sûriye, hemû Kurdan feda dikin. Rêber apo carekê din tiştekî îspat kir. Ew nabêje gelê Rojava wê teslîmê cîhadiyan bibe. Ew dibêje
Divê li wê derê li Sûriyê pergaleke demokratîk hebe da ku entegrasyon çêbibe. Yani heta ku demokrasî pêk nê entegrasyon nemimkün. Bê pergaleke demokratîk li Sûriyê entegrasyon çawa çêdibe? Avakirina pergaleke demokratîk wê bandorê li Tirkiye jî bike. Ew teqeziyê li ser demokrasiyê dike. Bê demokrasî entegrasyon nabe. Ne hef cara gotiye. Yani êdî dev ji vê gotinê berdin. Yani qesê de çekan berde. Sazî û dezgehên Rojavayê Kurdistanê tevlî hikûmetê bibin. Tiştekî wisa nabe heta ku demokrasiyeke rast pêk were. Em jî demokrasiyê diparêzin dibêje Salih Müslim. Lê eger hişê me demokratîk nebe, wê demê entegrasyon dijwar e, yani nemimkün e. Em her tim dibêjin gelê me li çar perçeyan her tim tê dikoşe. Gelê Kurd vê pêvajoyê bi rêve dibe, em dixwazin bi hev re demokrasî bibînin. Em dixwazin demokrasî bi hev re ava bikin ji ber ku eger demokrasî were, ew ê ji me re çareseriyê jî bîne. Di vê naberê de hevan ez viya jî bînim bîra we, Salih Müslim gotina wî ev e, niha İlham Ehmed kengê tê Tirkiye, kengê tê Stenbolê. Tê bîra we wê rojê me bername jî çêkiribû. Lê îro hevserokê giştiyê Dem Partiyê Tuncer Bakirhan bersiv da vê pirsê. Hevserokê giştiyê Dem Partî, Partiya Demokrasî û Wekeviyê ya Gelan, navek çi xweş e. Tuncer Bakirhan li meclîsê di civîna Koma Partiya xwe de rojev nirxand, dibêje eger ji bo aştiyê deriyekê hatibe vekirin divê mirov jê derbas bibin. Em dixwazin gelê Tirkiye ji vî deriyê derbas bibe, kes li derve nemîne. Em siyaseta vê yekê dimeşînin. Meseleya Kurd ne tenê ya Kurdan e, berpirseriya 86 milyon mirovî ye. Çareserî jî divê bi hev re biafirandin. Êşên 100 salî tenê bi mutabaqateke civakî ya berfireh, aqlê hevpar ê ji hemû rengan dikare were çareserkirin. Hevserokê giştiyê Dem Partiyê di axaftina xwe de anî ziman ji Bakur Rojhilatê Sûriyê destê dostaniyê ji bo Tirkiye tê dirêj kirin. Divê êdî ev dest li hewayê nemîne. İlham Ehmed ji bo konferansa navnetewî ya partiya me hatibû vexwendin. Dawiya vê heftê normal eger were qebûlkirin li Stenbolê ew ê were tevlî bibe. Wê bixwe jî anîbû ziman ku wê tevlî bibe. Daxwaza İlham Ehmed bixwe jî heye. Lêbelê divê mijarê de hê jî bersivekî ji me re nehatiye. Em li benda bersiveke erênî ne ji aliyê meqamên dewleta Tirkiye ve. Bila İlham Ehmed were Tirkiye, bila li ser Sûriyê, li ser Rojavayê Kurdistanê Bakur Rojhilatê Sûriyê bersiv bide pirsan. Bila endîşe fikaran ji holê rake. Bila rayedarên dewleta Tirkiye jî pêra rûnên baxfin, bila li hev bikin. Ma dîplomasî ji bo çi ye? Diyalog ji bo çi ye? Elbet bêguman ji bo vê yekê ye. Reva ji çareseriyê, rabûna li ber destkeftiyên Kurdan ên li Sûriyê bi kêrî tu kesekî nayê. Berova jî vê yekê diyalog, danûstandin wê hem herêmê rehet bike hem jî me hemiyan rehet bike. Lewma jî em ji desthilatdariyê hêvî dikin, em li bendê ne ji bo İlham Ehmed bikaribe were Tirkiye helwesteke hêsankirinê nîşan bide, dibêje Tuncer Bakirhan. Ez fikra we merak dikim dewleta Tirkiye eger rê nede İlham Ehmed were Tirkiye veya ji aliyê sembolîk ve mana wî çi ye? Tê çi mane yani? Wê demê dewleta Tirkiye sextekar e. Dîsa sextekariya xwe îlan dike. Madem te pêvajoda ye dest pê kirin, madem diyaloga te heye bi Ehmed İlham Ehmed re, Mazlûm Abdî re, diyaloga we rastê rast jî heye, çima hûn ji xelkê vedişêrin? Çima hûn ji civaka xwe vedişêrin? Em tev dizanin ku rêveberên dewleta Tirkiye bi Mazlûm Abdî, İlham Ehmed re, rêveberên din ên Rojavayê Kurdistanê re di nava tekiliyê dan. Em tev dizanin. Tiştê ku îstixbarata we dike, tiştên ku rêveberê we dike,
çima hûn xelkê pê nahesin hûn çi tirsin hûn çima nikarin xelkê perwerde bikin hûn çima nabin ranabin ji xelkê xwe re nabêjin milletê mağdur milletê Kurd hin destkeftî bi dest xistine ev jî birayê me ne Türkmen ji bo me çi ne Tirkên Qibrîsê ji bo me çi ne Kurd jî ji bo me ew in we hatiye em pê re hevdîtin çê dikin Doh Tayyip Erdogan derket çi got çi Kurd çi Tirk çi Türkmen çi Ereb ji bo me feq nake hemî biran e hûn bawer dikin hevano berpirsiyareke civaka Türkmen li Rojavayê Kurdistanê biye bahata davetkirin ji bo konferansekî dewleta Tirkiye dikarî bû asteng bikira yan jî wê asteng bikira ji ber vê yekê vana sextekar in di gotinê xwe de dirûne çawa ku Rêzdar Selîh Misûm dibêje li pêşiya perdê tiştekî dibêje li pişt perdê diçin lîstikên cuda çê dikin em jê re dibêjin hîlebazî hîlekarî ez xatir ji we dixwazim ez li we binêrim ka we çi gotiye hevano ka ji kerema xwe re bibin abone bibin endam yani hûn camêrin hûn canikin gelek spas dikim ji we re heqeten ev çin ev sê mehin ev sê mehin kanala me ecayîb pêşketiye pir baş e yani hem rêjeya ecibandina we endametiya we abonetiya we pêşketiye êdî hêviya min çi bû eger em bikaribin van cihaz mihazê xwe biguherînin em ê bikaribin tiştên baş çê bikin ha Dewlet Bahçelî êrişê Mesûd Barzanî jî kir heqeten ya pir eyb e ya çi ye çi ne Mesûd Barzanî çima parezvanê xwe bi xwe re aniye yani qet bersim nadim qet ciddî nagirim hevano xatirê we silav rêz ji we re dem baş êvarê bernameyekê têrê tu jî em ê dîsa çê bikin bi şîroveyên nû bi agahiyên nû hêvî dikim nûçeyên xêrê bin dem baş